Evroke kombûna me li ser babetê rêkxistin û pênasekirin û destnîşankirina bihayê xizmetguzariyê di nava projeyên akincîbûnê ne yê di kertê weberhênanê û dervê kertê weberhênanê jî. Ev e jî li ser rasparde û biryarên Encûmenî Wezîran ku pêdaçûn û rêkxistina va xizmetguzariya bête kirinê. Me li parêzgeha Duhokê jî bo vê mebestê lijneyeka bala pêk înaye bi serokatiya cêgirê parêzgarê Duhokê û bi endametiya rêveberên rêveberiyên peywendîdar. Her dîsan lîcanên teknîkî û hunerî jî hatîne pêkînan ji nînerên rêveberiyên peywendîdar we vê mawê çûyî de ku nêzîkî 20 rojeka ye kar bi şêwekî gelek rêk û pêk hatiye kirinê, seredana hemî proje hatiye kirin. We wekî me amaje pê dayî proje proje em li ser rawestiyayne li carê em bêjîn xizmetguzarî hatîne pênasekirin bo çend biwareka ew jî biwarê paqijkirinê û dîsa jî biwarê sexbêrîkirinê û çavdana cihên keskatî biwarê security û dîsa pêdawîstiyên securityê li va projeyên henê babetê ava giran û pêdawîstiyên wê dîsa solînên van proja Henî birge birge biha bi hatiye danan. Helbet dîsa di vê çendê de rûberê van yekên akincîbûnê li ber çav hatiye wergirtin. Rengê hîn agedar bin li her projeyekî temam proje jî de reke yeka akincîbûnê hebîtin rûberê di wan cuda bûyne. 200 mitrê çar goşe, 150 mitrê çar goşe parê tête wergirtin ji vî xelkî li dêv dîv rûberê yeka wî bîtin şinoke pê ve. We dîsa jî ew kêmasiyê berî nûke heyn hemî namînin ev kompanyayê ku kar diken nûke dihêne pêgîrîkirin ku van erka bigirine stoyê xwe her kêmasiyeka peyda bibîtin ew demildest bo vî xelkî çareser biken beramber wî parê ku ji xelkî werdigirin.